min, welatê min ji bûna min evîn e, serokê min ji bûna min bilindahî ye, şehîdê me ji bûna me wetalî ye. Rastiya ku di nava rengên mirovahiyê de hatibû nasîn ango rastiya ku bi rastiyên heqetê ve hatibûn hûnandin bi ku ve hatine girêdan û li ser kîjan rûpelê hatine neqşandin ji aliyê desthilatdaran ve ji holê hat rakirin. Di roja me yê îro de rakirina pênûsê bi tekoşîna azadiya jin ve şênber dibe. Tekoşîna jinan dibe para rûpelên zêrîn hemû yek bi yek tên rêzkirin ji bo niha û siberojan. Tu ronahiya jiyana min, tu kesara ciwaniya min, tu helbesta jiyana min, tu bêriya cîhana min, tu gotinê pêşerojê min, tenê tu di jiyana min de rêberê min. Kîliyên ku di nava vê şoreşê de hatine jiyan kirin kîliyên giranbuha ne. Nexasim dema mirov rengîniya jiyana şervanên YPJ'ê meyze dike, mirov dixwaze ne bi tenê gotin û wesfandinê bêje û bide nivîsandin. Her rûpelek vê dîrokê bi evîna axê ku bi hezaran fedayiyên weke Edûl û Derwêşan ve hate nivîsîn. Ew têkoşîna bi rûmet îlhamekî mezin di mirovan de ava dike ku ew jî bikaribe hestan biherikîne ji bo esîmana ku her tim ji rûyên şervanên YPJ'ê ve xweşik dike. Azadî. Pênasekirina azadiyê pir berfereh e. Ji ber ku azadî ne tenê yek tişt e. Azadî xwe gihandina zanabûnê û fikrê xwe gihandina heqîqetê ye. Ji bûna mirovekî xwe dixwaze bigihîne azadiyê, dikare bi pirsa ez kî me û çawa jiyan bikim dest bi lêgerînê û tekoşîna xwe bike. Kesên ji bona azadiyê şer dikin, kêlî bi kêlî ji bona azadiyê dixebitin. Her her tim di nava lêgerînan de ne. Bêguman kesên xwedî armanc û hedefên mezin, biçûk û erzan jiyan nakin. Ey roja min! Roj diçe, heyv tê şûnê. Erê tu çûyî, lê kes nehat şûnê te heval. Nebêje çima? Ji ber ku heyv yek e, tav yek e, dil jî yek e. Nebêje çima? Ji ber ji ber dil wekî heyvê ye. Dil nikare îxanet bike. Erse dilekî birîn bibe û kund bibe û biêşe, însan bi xwe dikare derman bike û mezin bike heval. Nepeniya felsefeya heqîqetê her tim xwe nû dike di dest û hestên bilind û wete de. Jin xwediyê hestên mezin, bi wete, jiyanî, ruhî û çandî ye.